Ev dem û hemû demê we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em li pêşberî we ne. Rawestgeha me yê îro gundê Eyntirtê yê girêdayî Gêla Amedê ye. Heke ku hûn amade bin, bidin pey me em nava gund bigerin. Temaşevanên hêja niha ji şêniyê gundê Eyntirtê Xalê Weysî li cem me ye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin, ew ê di derbarê gundê xwe de hinekî agahiya berfireh bi me re parve bike. Merheba ji te re xalo. Serçavê min û bi xêr hatin. Nav xêrê de bê ser û çavê te jî neşê çawa yî? Sax bê spas dikim. Xalo em dixwazin pêşî tu hinekî xwe bidê nasîn, paşê jî êdî em ê di derbarê gund de hinek pirsa bipirsin ji we. Navê min Weysî Dogan e. Ez ji gundê Eyntirtê me. Dora 200 sal berê em ji Wîranşehirê em hatine eşîra Milî ne. Hûn Milî ne? E. Em ana jiyana xwe li vê gundê Diyarbekir Amedê gundê Eyntirtê derbas dikin. Gund taybetmendiyê wî çi ne, çiqas nifûsa wî heye, çend sal e ku heye ev gund, debara xwe li ser çi dike wisa hinekî bi berfirehî agahî me re parve bike. Gundekî gundekî gelek kevn e. Ji gundê Dorê hatine li vê derê mane. Bûye gund. Berê sê çar mal bûnin bi gişta. Piştî wî zêde bûne. Ev mehela hanê em jê re dibên mehela koçer em giş dê û bavkî ne. Û em tene dajon. Ce dajon genim e, nîsk e, nok e, rezê me em reza datînin. Û dewara me ser debara me ser heywancîlixê. Em heywan xwedî dikin, pê debara xwe dikin. Û gencên me derin derve înşata dixebitin. Ew. Niha wek wan gundê din hemû ka li vê derê jî hejmara ciwan ez bawer im pir kêm e ne wisa? Ciwanên me gelek zêde ne lê belê hemû derve ne. Hemû metrepola dixebitin, înşata dixebitin. Ê gund de çend mal hene? Gund ana 350 mal heyî. Dora 305 pênce 400 malî jî derva ne, guç girtine, guç bûne ji ber tunebûnê, ber feqîriyê. Dora sed malî li Îstanbulê heyî, 350 malî ji Diyarbekir dimînin. Ê baş e xalo gelek spas dikim malî ava ji bo agahiyê we bi me re parve kirin. Ez jî spasiya we dikim. Merhaba ji te re. Heba ser çava. Ser û çavê te neşe nav xêrê di navê te bi xêr? Navê me Aqîze. Xaltîka Aqîze. Ka tu hinekî behsa xwe bike ji me re. Behsa çi bikim ez? Hema tu behsa çi bike bike. Na na wele ez behsa. Mesela tu tu çi dikê bi çi re mijûlî rojê te çawa derbas dibin karê te çi ye? Heywanê me hene wele wele başqa em îşkî nakin. Wele. Çend heywan hene? Du heb çêlek in. Mêrik li heywana mêze dike ey şîvê mêze dikim. Kes heye li derdora we? Wele gi çûne gi zewicîne. Wele bûk çûn û qîz çûn û kes nemaye em du heb tenê mane. Tornik hatîn da me. Çi xweş kêf kêfa we ye. Ne qerebalix ne tiştek. Sûdey kê kêfa me em ê xwe pê çer bikin. Çiva hîn ciwan in wî? Na na wele em ne ciwan in. Belê wele hîn ciwan in hîn ciwan in xurt in. Wele hîn ne ciwan in. Rojê te çawa derbas e? Wele baş derbasî dibe. Gundê we sanki xweş e ha wisa mezin e. Gu baş e huzûr hebe derd û kul tune be baş e. Ek derd û kul hebe huzûr tune be ji xwe gund nexweş dibe. Ji xwe berê nexweş dibe. Ev re hema hûn xweş bin. Gelek spas. Malî ava bi xatirê te. Ser çava û xira xêrê xwe. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çavê min hûn bi xêr hatine gundê me. Ser çavê te li nav gulan be gelek spas. Çawa yî baş î? Xwedê ji te razî be, Xwedê we bêle, Xwedê kêmaniya we nede. Baş in, îdare dibe. Ê baş e baş e mala Xwedê ava. Ê xalo em dixwazin tu hinekî xwe bidê nasîn bi me, tu kî, çi dikê, rojê te çawa derbas dibin? Wellehî ez navê min Memed e, soya îsma min Pala ye. Ez doxuma min gundê me vê Eyntirtê ye, Egile Baxlê ye. Wellehî em halê hazir de emeglî ne. Em du hefte ne man kalik. Tu ji kîjan kariyê emeklî bûye? Wele ez te seqaya emeklî bûme. Carê em ji xwe re heywana xwedî dikin. Ez û jinikê tenê mane. Ez li îşê dewara mize dikim. Ew jî îşê şîv û danê nan û danê me mize dike. Hûn hevdu temam dikin. Çi xweş. Yê gedekî me yê ew jî çolayî dixwîne. Ez mekteba de dixwînim ne li mal e. Yani em kes nemane. Heft heşt heft gedê me giş cihê bûne. Her kes çûne îş û başê xwe mala xwe nin. Em ji xwe re tenê mane. Du heft tenê mane. Ev ya jî Malê Xwedê xaniyê me em tê de stirin. Ê baş e wellahî îdare. Cê me jî ez tem dora me fire ye em ji xwe lê mêze dikin. Hema hûn sax bin baş in. Baş e xalo gelek spas mala te ava. Teşekkür dikim oxira xêrê be ser çavan. Xalo merheba ji te re. Merheba merheba ser çava. Ser çavê te nav gulan bin, tu çawa yî baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê li bavê te be. Yê te jî gelek spas. Navê te bi xêr? Navê Mihemed. Xalê Mihemed, ka hinekî tu behsa kar û barê xwe yî rojane bike ji me re. Me çavê xwe vekirî em erdê re pev diçin, em paliyê dikin, em holê dikutin, em şêxrê dikişînin, berê we re bû. Ana bûnin mantor, em cot dikin, bîçerê genim tînin, diçinin. Ew karê me ew. Em Berê xweş bû yan niha xweş e? Berê zor bû. Berê zor bû em niga de çû me şixre dikişandin, me hol dikuta, me mewşin digeran. Zor bû, berê pir zor bû. Ana rehetî tê de heye em tren dajon wî şer diçin. A berê ew zehmetiyê kar hebûn lê mirova hinekî alîkariya hev jî dikir ne? Berê alî hev dikirin rast e. Paliya kê şên de bima em diçûn alî wî. Me palî diçinî, me hol dikuta, me şixre dikişand. Ji anha ew alîkarî rabûye ez bêm, nemaye. Ew rabûye. Berê me. Êdî her keskî bi xwe re ye. Berê me bi gaz cot dikir, nîr dikirin stûyê wan me bi gaz cot dikirin. Ana bîçer derketî, mantor derketine. Em mantora cot dikirin û em bîçerê tenê xwe tirîn dikin mantorê tînin ber derî davên hundir. Xalo ka pir zêde mirîşk hene li derdora te, tu wan xwedî dikê? 200 heb bû. 200 heb û min firot li cî hatin. Min sed û min heştê heftê heb dawa, min 20 heb jî da yekî di. Min giş firotin 20 heb man. Ê tu tu bi xwe we xwedî dikê? Ez xwedî dikim. Feniyê em digirim torbî 150 mîlyon. Ev fedî feniyê em digirim ew genim li hev dixim didimê. Hêka dikin. Hêka dikin. Tu hêkê wan jî difiroşê ne? Hêkê wan difiroşim. Me mîlyon û nîvê da şer şîrketê, ê gundiya mîlyonkê didinê. Ez şer şîrket zengîn bû. Ê tu mirîşka bi çi qasî difiroşê? 35. 25 an me girt ez 35 an didim. Te got çend mirîşkên mane îca? Tam 20 heb mane. Tê wan jî bifiroşê ne? Tê wan jî bifiroşim deh heba ji xwe re dênim bo hêka. Bira hêka bikin ez hêkê wan bixwim. Noşî cana rihê te bê. E daha sax bi Xwedê ji te re. Gelek spas malî ava. Ser çava, ser çava. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te nêşin tu çawa yî? Baş im sax bû Xwedê ji te razî bi rehma Xwedê li miliyê te. Çok şükür. Gelek spas yê te jî navê te bi xêr? Perwîn. Xaltîka Perwîn, ka hinekî tu behsa xwe bike ji me re tu çi dikê, rojê te çawa derbas dibin, tu bi çi re mijûl î? Welehî em bi geda re mijûl in, geda dûstiyê min de ye. Ev neviya te ye? E. Ev keçika layê min e. Tu lê dimeyzênî? E. Diya wê bavê li ku ne? Wele diya wê li bajêr û bavê li mal bavê xwe ye. E. Bavê îş de ye ji xwe re şixul e. Ê baş e, di rojê te çawa diçin, tu rojê xwe bi çi derbas dikî? Hinekî em dixwazin tu behsa jiyana xwe bikî. Rojê xwe ew serê sibê em radibin, geda de giş dikin, geda dişon, temîz dikin, serê xwe şe dikin, xortî hazir dikin. Ê wir roja awar dere. Ev ya jî a te ye hatiye destê min girtiye? Ev ya jî a qîza min e. Ew ya ye mala wan li Qibrisê ye. Ji Qibrisê hatine. Ji Qibrisê hatine. Xêr e, têkiliya we û Qibrisê çawa çêbû? Têkiliya ji xwe li wê zewiciye. Bavê wê Konyalî ye. Û ji berê de li Qibris bû yanî doğuştan de li Qibrisê bûye. Û ji xwe li wê zewicîne ana hatine misafiriye. Her heftekî dê herin. Baş e xaltî gelek spas mala te ava. Ava sax bî Xwedê ji te razî be rehma. Xalo qewet be ji te re. Saxbî. Tu çawa yî baş î? Ratin saxbî xwe ser ezî xwedî manê bi te kê baş baş e. Gelek spas malê ava. Em dixwazin tu xwe bi me bidê naskirin pêşî. Ez Fexredîn im. Ê tu niha çi dikê tu dirûnê dikê li vê derê tu cil milê malî ya didirûyê yan ji derve jî ji derve re jî tu kar dikê? Na xêr av didirûm hema kî bîne dirûm e e. Ê tu çawa tu li ku derê fêrî dirûnê bûyî? Xwedê ez li Îstenbol min kir û oz hatim vira jî ez çûm ser ez elmîm. Te Stenbolê karê tekstîlê kir yan? Na wele min kar nedikir ez gazî bûm meşlî bûm min kar nedikir. Ê kê kê fêrî te kir dirûn? Dirûn, dirûn min xwe elimand. Wele. Ev makîne jî makîneyeke gelekî kevn e. Ez tê bîra min ez gelekî biçûk bûm yeke xwişka min hebû wisa. Van ev makîne hîn mane gelo? Makîne sînger e. Yanê ne ji ew ew ê dinan ne yanê. Hinekî ew ke bi linga ne ne bi ceyranê dixebite ne wisa bi ling dixebite wisa. Namniga naxebite. Na. Namniga naxebite. Wayê li wê derê lingek wê heye tu pêl dikê dibê û tînê dixebitê ne wisa? Hema ji wê naxebite. Ji av re dixebite. Tam di encamê de ne girêdayî ceyranê ye ne wisa bi ceyranê naxebitê. Bi ceyranê dixebite. Herê. Min ji bîr kiriye na xwe. Ha erê erê tamam tamam. Ê baş em dixwazim tu hinekî behsa vî karî bikê kêfa te ji dirûnê rê tê qey. Ê wele kî bîne ez xêra dirûm yanê e pera me re ji kesî nagrim yanê kî. Gelek kar tê ber destê te. Tên jî nayên jî yanê normal e yanê. Niha tu çi şê dikê viya çi ye? Etekek ez bawer im. Etek e yanê ew bû min dirûtî. Wekî din tu çi çê dikê? Hema çi heye çê dikim. Tu her tiştî dikare çêkî? Her tiştî karim çêkim. Wah wala bijî ji te re. Hema der û cîran kî bîne ez çê dikim. Ez jî bixwazim tiştekî ji xwe re bidim dirûtin te çê bike îro ji min re. Ez çê bikim. Gelek spas mala te ava qewet be ji te re. Saxbî xwe ji ber razî bim ser çava re tune. Qewet be ji te re. Dar be ji te re zî be. Çaway baş î? Saxbî, hûn çer dikin baş in? Wala me da pey we nefesa min çû. Navê te bi xêr? Navê me Ayhan. Meşe meşe bila neçe. Keke Ayhan, tu ana ji ber pez tê yan tu pez nû derdixê? Ez nuh derdixim. Min ji mezata Diyarbekir nuh aniye. Bi xêr û xweşî ez nuh çorê de dibim. E. Erê. Ê te ji bo xwe dîca tê wa xwe dîke paşê dîsa bifiroşe yan? Te dermale bike te çi bike? Ana min ji bo Biharê pê gêçima xwe bikirine me girtî qet tiştek nayê ser. Çend heb in? Wele malê Xwedê devê sed hebakî ye. Yeka wa bi çi qasî kirî? Yeka wa bi milyar û 50 mîlyonî tu bi me kirî. Wexta tu bifiroşê tê bi çi qasî bifiroşê? Wele qismet têdina bi yek û nîvê bi yek û dusedî bi yek û sêsedî bi bi ava hewayî. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re jê nemîne. Sax bê Xwedê ji we razî be. Xaltî merheba ji te re. Merheba. Ka berê xwe bide min berê xwe. Keçê Keçê tu fedî dikê wî. Gune ye gune. Wele ne gune ye. Kê gotiye gune ye? Kal min binir. Kal min binir ez ê tiştekî bêjim ji te re. Kal min binir ez tiştekî bêjim ji te re. Heke ku gune be gune stûyê min de tamam. Ê ma kes ji dêda kesî ve qise nake gotina her kesî aîdê wî ye. Ez bibêm çi? Hema tu çi bixwazê bêje ji me re? Tu dixwazê behsa rojê xwe yê berê bike, tu dixwazê behsa rojê xwe yê aniha bike, tu çi dixwazê bêje? Dest qayrim mere. Ya muxtar e. Çi? Tamam qala tu çi bixwazê qala wê bike. Tiştek guneh jê çêbibe ez neqalim çêbibe yanî. Xaltî em tiştekî guneh nakin wî. Em hatine li gundê we digerin, bernama gundê we çêdikin, bo re sohbet dikin, halê we dipirsin, hewalê we dipirsin ew e yanî. Ka îca guneh di ku de re vê de ye? Yanî ka Xwedê li hal û kêfê we jî bipirse. Xwedê ji me kişa te de re razî bibe înşala. Spas malî ava. Tiştekî din tu bêje ji me re tune ye. Kişa tev de efû ke wekî di ka bibêm çi? Tam xalt. Bêrehmî Xwedê me efû bike. Xaltî naxwaze ku biaxive. Xaltî pê girtiye dibê gune ye û hew gune ye. Merheba ji te re. Merheba serçav. Ma bila sofî bê. Navê te bi xêr? Zelîha. Xaltîka Zelîha. Ka tu hinek behsa xwe bike ji me re. Eyde bazara. Ew xaltî çî te ye? Xaltî çî te ye? Dozmama min e. Çima dotmama te wisa ye? De ji gune ditirse seba gune werdike. Ê ka em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe, behsa gundê xwe û behsa zarokê xwe û malbata xwe bike ji me re. Wele zarokê min giş li Îstenbolê ne. Kes li vir tune û vê şatê em ditirsin zate. Ew li wê ditirsin em li vir ditirsin. Hema bila di vê êşê de hatibane vir gund baştir in ji bajara. Mala wal wê ye. Di her kes xwe re li mala xwe ne seba îş û nanê xwe çûne wêrê. Ka li vir kar îş tune. Çend zarokê te li wir in? Çend heb li wir in? Te jimara zarokê xwe ji bîr kiriye. Şeş heb li wê ne. Ê bi tevahî çend zarokê te hene? Neh heb in. Tu hîn ciwan î ha maşallah. Wele ciyanim lê ema êşê ez kuştim min tişt min ema. Çi êşa te heye? Bêl fetix min re ye ez her roj xesta da min. Wele. Gelek derbasî bê. Sax bî. Xalo xalo alîkariya te dike îca? Ne wele xalo alîkariya min nake. Ew jî nexweş e bi zor ji xwe re ye. Ew çi yê wî nexweş e? Kudra wî nexweş e? Wele ew jî nexweş e. Hema îsal wê êşik miseletê wî jî bûye. Xwedê şifa xêrê ji we her du kare bişînê lê hûn her du jî nexweş in divê hûn alîkariya hev du bikin divê xalo jî alîkariya te bike ne? Em gora halê xwe dikin de ka. Ê hûn bi çi re mijûl in niha hûn debara xwe bi çi dikin li gund zarok hemû li bajêr in ne li cem we ne hûn çawa debara xwe dikin? Em jî ji heywan re ûreş mîj dibin me berxik kirrîn wan divê deradan em xwedî. Çend heb berxik hene? 60 heb. Ê tu nexweş, xalo nexweş, 60 heb berxik yanî li meyzandina wan ne zehmet e ji bo we? Mezin in, e mezin in, gede derber û dawar in, em xizmeta dawara dikin. De kam wer jî nekin em mecbûr in, a em hêr dimînin. Ê tabî ji bo ku hûn debare xwe bikin teqez divê hûn tiştekî bikin yanî nabe. Rast e. Ê baş e gelek spas. Mîn di xweşiyê de. Sax bî. Xaltî merheba ji te re. Ser çava daye heyrana Xwedê. Ser û çavê te nêşin, tu çawa yî baş î? Zanî min pîvaz xwarî. Tişt nabe, bêhna te nayê me. Pozê min xitimiye ji xwe. Dibe. Navê te bi xêr? Êmîş. Êmîş. Xaltîka Êmîş. Keçê navê te çi xweş e. Kîmlikê de Fatmayî ge. Ê çima dibêjine te Êmîş naxwe? Ey ez berê Êmîş bûm ez. Tu berê Êmîş bûyî. Paşê çawa bûyî Fatma? Paşê dizdana me bavê me zû rehmet kir. Rehma Xwedê lê be. Ez çûm ser xwe xwe neysan xwe min jî rehmet kir. Dizda emrê me emrê wê şaz min re nizamê min çû ji wê re. Ca nasnama xwe xwe hate ji te re ma? Navê wê Êmîş bû. He navê wê Fatma bû. Tu bi xwe Êmîş î. Erê erê. Ê tu bêhtir kêfa te ji Fatma re tê yan ê min ji ê Fatma ne tu yî wela. Divê. Fatma de xwa min bû rehmet kir. Rehma Xwedê li wê jî bê. Rehma. Ê tu çend sal î? Wela gotim ez çi dizanim niza 80 nebûye niza bûye nebûye. Ez nabêm. Ez vêm hê nebûye qey. Ney nebûye. Tu ciwan xuya dikehî. Ewe. Ey kes tu min çok şikyan. Çoka te çi bûye jê? Ana çoka min him kilêzime yî dibê kilêzine ye û eva yek jî ez sala çûm vê çaxê herê way du sal dike biqede ez ji betonê şerixîm ketim. Gelek derbasî bê. A di vir da unciyê da em dibêjin unciyê da xil xilî. Ew birin faqultê nedigirtin birin kêrê axir neysen wa îdare dibe. Îcar av av ya. Tu dikare bimeşê êdî? Lê de kas bê qamî ez xwe re mêzana bi halî. Hundir da hevçey bi qûnkişkê dem talan mewlet. Erê erê. Ê kes heye li derdora te alîkariya te dikin? Na wala kes gihîştin. Tu tenê yî? Wallahê min vay cîran û. Zarok marokê te tune ne li derdora te? He? Lo de hîna di mala xwe de min de kes dike dike gede. Zarok marokê te hene li gund derdora te? Qîzê min du heb hene wele yek li mala wî alî ye wê mihela wî alî ye. Weke ku tu ji wan nexweş î xaltî. Na wele dikin de bên dikin de kaş her ro her ro nayên. Di her gav û du gav nayên ji hefte carkî ji 15 carkî. Li heman gundî ne hefte carekê tên cem te. Awa rê ye. Ne baş dikin wele. Ey wele awa rê ye. Ê keçê fîstanê te çi xweşik e. Dawo tu ji henekê pê dikî. Na welle bi şeref rast dibêjim. Ji xwe min jî pir jê hez kir min çêkir. Welle pir xweşik e. Eynî wisa mîna rengê biharê, xemla biharê ye. War dikin li televîzyonê. De çer dike bira bike. Bira dermanê bira dermanê çokê min bibîne. Ê welle ez ne bijîşk im xaltê, ez ne doxtor im te dî xwezî min karîbane ez hema wisa destê xwe bidimê sêhrekê bişînim ku tu baş bibê. Lê mixabin. Ê welle geda min de kanî emir pir çû hindik maye. Ê Xwedê emrekî bi tendurist bidê te. Rojê te yê mayî xweş û bi kêfxweşî derbas bibin. Ew em jî min ê dikin de kanî tewşe. Ê baş e xaltî gelek spas ji bo sohbeta te yê şêrîn û bi xatirê te. Oxira xêrê bi dayê heyrana Xwedê. Qewet be ji te re. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Ji te jî malê ava. Navê te bi xêr? Mihemê. Kekê Mihemed, tu ji ku hatiye? Em ji va derinan in. Hema ji van deran, vê derdorê. Erê erê. Ê baş e, em dixwazin tenekî behsa karê xwe bike, tu çi difiroşê, çi tînê gund, çi bêhtir tê firotin? Wele em genellikle zebze tînin. Di nav de jî yanê tiştê baqalê gida bi temîza malzemesî. Wayê solê lastîkî jî hene, telik hene, çîzme hene. Her tişt avêtî yani em dibên bira me îş bibe, mazot peresî be, yewmiye me em re dekeve. Derdê me ew zat. Ê çawa kar çawa ye di vê rewşê de? Wele vê rewşê de hekî zehmetî çêbûyî, siqintî heye yanî. Ê mazot biha bûyî, tij malzeme biha bûyî, milet îşsizlixî heyî, pere tune, tên deyn dikin, deynê xwe nikan bidin. Em jî dikevin siqintiyê. Tu bi deyn tişta didê he? Em didin. Hekî zehmetî çêbûyî yanî. Ê tu tu li çend gunda digerê? Wele em ne deh gunda digerîn. En az aşayî û xwarî miştêriyê me yek ne deh gund hene. Ew gundê ku tu diçî her tim eynî gund in ne wisa? Yek em digerin eynî gund in, eynî miştêrî in. Em dergij nakin. Çimkî em ev du mecarkî nas kirî ne deh sal in. Êdî hûn ji hev bawer in, bi hev bawer in. Erê erê. Em deyn didin yanî em rehet dikarin bidin. Ê tu çend sal e vî karî dikî? Aviya ne deh sal heye. Tu bi tenê yan alîkarê te jî hene? Wele ana ez tenê me. Yanî zehmetî jî kes tune em îdare dikin. Ê tu rojê mesela tu ji gundek yan tu tenê diçe gundekî yan tu ji yekî bêhtir li gunda digere yanî? Yanî ez gundê mezin royê nav yekî de me. Vî mesela vê gundê me hema 300 mal hey. Yanî. Rokî car hey diqede car hey naqede. Normalde em du gunda sê gunda car hey digerin. Dûriya sêriya de em malzemeyê xwe dewr dikin dîsa didan Diyarbekir. Du sêriya de em sê çar gunda pênc gunda digerin yanî. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be ser çava. Xwedî malê be. Merheba xaltê. Ser çava Xwedê ji te razî be. Çawa yî baş î? Xwedê başî bi te de Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Fatma. Çi? Fatma. Xaltîka Fatma, tu hatiye çi bistînê? Wela hatime de mire jê herû dikişin digire. Meyve bi, pîvaz bin, patat bin, erzaq çi bi hema lazim e me wê dikirin. Tu her tiştê xwe hemû pêdiviyê xwe ji vê derê dikirê? Herî de viya jî heye yekî dinê jî heye gundiyê me du hefteyên hekî xerîb bên wela em hema kîjan lê bên tên feqîran yanê nabên tişkî de. Her kes pê rizqê xwe digere. Erê rast e. Erê. Ê ka niha tu hatiye çi bistînê? Yan tê wisa binêrî hema çi tu çi eciba te wî bistînê? Mandalya mandalya têkê têkê çi lazim ez ê bigirim ji xwe re. Hema hêk hene? Qediyan. Aha tu bê hêk mayî îca îro. Hêk tune ne. Tu ji navê cakî. Li gund li gundiyê ku difiroşin tune ne hêk mêka? Na na mirîşka na gund giş dimirin ha. Herê de hey êş tê heywan dimirin. Ka li wê mala jêr li wê taxa jêrê ma malek din tije mirîşk bû. Kene hene herê yek mala hene yek mala me tune. Em ji ê hazir digirin. Hûn li gund dijîn derdora we giş tiştê xwezayî ne û hûn tiştê hazir distînin dixwin. No no heywanê me heyî dewarê me hene îdara xwe pê dikin em em tene dozon em gerim dozon ce dozon em îdara me bi erdê me dibe. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re. Oxira xêrê be ser çava. Xalo merheba ji te re. Merheba, ser çawa baş im. Gelek spas Maliyava tu çawa yî? Ez jî baş im, Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Navê min Ehmedî ye. Xalê Ehmed. Tu çi dikê, bi çi re mijûl î, rojê xwe çawa derbas dikê ka hinekî ji me re bêje. Heywan re uğraşmış dibin. Neysen em bi çiftçilixê dikin. Mator dest me dayî em erd merda dajon. Yanî geçim ew gede li Îstenbolê ne dişuxulin û geçim yanî li vira kî zor bûye. Çimtikî li aliyê doxoyê me geçim zor bûye, pir zor bûye. Gedê me çûn wê rê îdor em jî li vira neysen geçima xwe bi vî heywan meywanî dikin. Û wekî de îşê dinyayê, îşê gund e. Em uğraşmış dibin yanî. Gund gundê we bi bi tevahî yanî te dî bi gelemperî tu dikarî çi bêjê ji bo wî? Gundê me neyse baxima wî tune. Rê miyê me pîs in. Ana tu herî tu nikarî herî Diyarbekir. Riya me tune. Îdor ji wî yekî neysin va qelezyonê taweletê me tunin. Îdor miletekî yanê di vî de hekî ew ê dikişîne. Ê zehmetê dikişîne. Hekî neysin belediye jî pir guh nade me. Yanê wextê rayê seçimê tên jê pê de kes me nas nake. Kes me nas nake. Ji xwe taybetmendiya hilbijartina ew ez bawer im. Tabii kes me nas nake yanê ema rê seçima tên derî derî lê dixin. Ew divê bidime ew divê bidime de gerçek parkê me bêlîne de. Û yanê wextê paşê we dikevime ji xwe kes guh nadime. Yanê siqintî gund e. Hûn jî herin li ber deriyê wan bisekinin bêjin ka we soz dabûn. Kes me nagre hundir. Kes nagre kes me nagre. Siqintiya vê jî heye esas de 300 mal e. 300 mal e du bîrê neysen sontaşê lê xistiye ew jî yê tersiz e. Têr nake? Na têr nake. Havînê yanê yê tersiz e. Werhasil yanê îşê gund e, a ye. Baxçe mexçeyê ku te dî hûn av didin jî hene havînê? Baxçe ku em av didin nayse nem baxçe me ev tişkî tê de jî nabiza te em av nadin yanê. Ji te got av kêm e ji ber wê min pirsî. Na kes av na yanê xetkî îsot dayînî ya xetkî domates dayînî av ya baş xe salataliq ne kes av tune ji ber wê kes av nade. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Hêvîdar im ku rojek berî rojek ev pirsgirêkê we jî çareser bibin. We jî spas dikim. Baş bin. Xwedê ji we razî be. Xalo merheba ji te re. Merheba serçavê. Serçavê te nav gula me tu çawa yî? Xwedê ji te razî be. Ez baş im. Îna bike baş. Ha tu baş xuya dikî. Erê erê ez xweş xuya dikim. Navê te bi xêr? Navê min Adem. Xalê Adem. Em dixwazin tu hinekî behsa çîroka jiyana xwe bike ji me re. Ê ka behsa bêm çi ez. Te ev emrê xwe çawa derbas kir mesela? Emrê xwe wela emeletî û palî û hay û tiştê miştê ha derbas kir. Niha mane ev kar? He? Ev kar niha mane? Ne mane de ana ji xwe re me mangak me heye dora derim û têm û û li vira manga me tên didim serê zû heyayê barê û em ji hundir dernakevin yasax e. Ne verê? Divê hûn li xwe baldar bin, ji yê ku emrê we piçekî mezin in, divê bêhtir baldar bin ji xwe. Em li xwe miqate ne, min dem maske taxmîş kiriye. Ê ka kes li derdora te heye yan tu tenê yî? Na ez û bermalê xwe ne. Em tenê ne, gede li dor min tune in, ez û wê tenê ne. Gede li ku ne giş? Gede ev yek ev hanê ev hanê ev aliyê vî alî. Ew yê te ye? Qadir e, vay di mala wî li hayî. Û ê dinê jî çûyî bajêr e, kes nizane çi îşî dike. Ma ji we nabêje çi îşî dike? Bi Xwedê berredayî digere em nizanim çi dike. Û dûrmayî nexweş e û çar pênc heb gedê wî ne çol û çepel û li bajara Diyarbekir e. Em nizanim çi dike. Ê wele ne baş kiriye xalo. Ne baş kiriye le pir ne baş. Ê baş e xalo mala te ava, mênd xweşiyê de. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide we. Merheba ji te re. Merheba, ser çava. Ser çavê te neyşe. Tu çawa yî? Baş im, Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş in înşallah. Wala kêf kêfa me ye gelek spas. Em hatin îro li gundê we digerin. Wisa em bi şêniyê gund re sohbet dikin, ew jî qala xwe, qala gundê xwe, qala jiyana xwe dikin ji me re. Ka îca em ji te bipirsin, tê çi ji me re bibêjî? Ez ê ji we re bêm çi? Ez nikarim bêm tişkî jî. Hema devê tûrikê xwe veke, çi derket êdî? De devê tûrikê me heyayê vere nav heywan danû, nav rêx û reşiyê danû, rizqê me ketî aviyayû. Û de wele awe rê. Wekî dî tiştek tune ye. Na na de ka wekî dê çi. Derda Xwedê derman kir. Amîn amîn. Ê ma tu emrê xwe çawa derbas kir? Vê di vê navberê tu çend salî? Ez 50. 50. Zarok marokê te hene? Na. Tune. Tu ne zewicî ye? Na na zewicî me. Bes. Ka ka bisewî hîn pirsê min xelas keçik ha were were. Ka bise ez tê. Mêrik ka mêrik çima dixeyîdê? Ma me tiştek ne baş nekirî çima mêrik bixeyîdê? Derkem eyb ma. A em te nadin televîzyonê. Wele tê bidê. Na na bes bes. Ka bise ez ê pirseke din jî ji te kim êdî paşê. Tu emrê xwe çawa derbas kir? Hinekî behsa jiyana xwe bike ji me re ya. Niha tu dibê dewar e û ajal niza çi ye. Ma hema hey heya ku tê bîra te, ji wexta ku tê bîra te her tim karê te ev bû. Wele ev bû. Tiştekî dî tune bû. Tiştekî tune. Wele. Heya êvarê li çol û çepele û li ser erda bûm li dera bûm. We çi diçand? Teney. Ge ce genim. Hûn ana jî diçênin yan? Em ana diçênin ana biçere diçênin. Tamam oxir be. Temaşevanên hêja em kuçe bi kuçe li nava gundê Eyntirtê geriyan. Heya ku ji destê me hat me hewl da ku em jiyana gundê Eyntirtê bînin ser ekranên we. Pêviya ku we jî demeke xweş bi me re derbas kiribê. Heya bernameyeke din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.